Son 20 yılda çok Divan yol 20 aldık. salên da wên de em gelekî acizin. Azadiyên me hatin birîn. Aboriya me serberjêr diçe û tiştekî sebrê nîne û em dengê xwe jî bi vê awayî bikarbînin. Abi ekonomik kriz olsun. Kako wala rewşa aborî, perwerde û tendurustiyê tiştek ne li gor me ye. Divê êdî bêguherîn 20 sal bûn û dema wan jî bi dawî hatiye. Partiya HDP bala dikşîne. Çünkü hadaleta ve hakiya ve tamamı. Partiya vakidin tüm zulmê dikin. Yani tüm adaletê nakin. Zaten ekonomik atîkî belli zaten. Ji bo werê em dibe HDP. Güzel şarkılarını bağıra çağıra söyleyebilen neşesiz. Sorun yok abi, her şeyle adam dört dört. Her tişt gelek başa. Karê xwe gelek bi başî dike. Xwedê jê razî be. Dema ku mirov lê nêre tinê ew heye. Tiştekê bê gotin tune ye. Erdoğan. Erdoğan işte. Az kardeşim ben 80 yaşındayım. Tabi şöyle düzenimi göre. Wallahi ez heştê salî me lê min tu caran dûzanek nedît. Min ew hembêz kir ew çû. Min yê din hembêz kir ew jî çû. Bawer ke. Min heta niha nikarî rêya xwe bibînim û bimeşim. Ez nafikirim tenê ez kemençê lê dixim û nafikirim. Düşün, ancak kemençe çalıyorum. Düşünce yok. Bitti o. Abi vallahi biz bu Allah geko em ji vê mirata pasoleke gelek bêgazincin. Kîjan siyasî pasoleke ji hewlê rake ez ê dergê bidim wî. Ew xes. kadar.